Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum. Rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevanê hêja, rêwiyê welat, sekin lê tune. Li her derê welat digere, li riyê welat digere, em dîsa li ciyekî welat, li ciyekî cuda nin. Em li bajarê Batmanê nin. Emana devê gundan in, em ê herin nava gund. Gund li pişt me, li pala qîrê xweş xuya dike. Me got pala qîrê ecêba dêr lê heye jê re tê gotin dêra qîrê. Ka mêze kin, li gund çi benda me ye, çi hêviya me ye, em ê bi hev re her bibînin, em bi hev re herin nava gund, kerem bikin bi hev re herin. Berka ser çavê min Xwedê razî be, çavê we, ruhê we sax be, çawa keke hûn baş înşallah. Elhamdülillah çok şükür dost sax bin. Xwedê razî be. Me ket nava gund. Belê. Û em wa nava gund hat me xaniyekî wa bilind û wa asê me dî. Me meraq kir. Dêra Qîrê ye. Dêra Qîrê. Ji xwe navê gundê we jî? Dêra Qîrê ye. Belê. Belê. Kekê Hecî em te nas bike? Navê min Şêx Mûs, kurê Hecî Salih im, ev 50 salî em li vê derê ne. Ji vî gundî ne? Li vir domîş bûne. Belê. Te got çend salî me? Ev 50 salî me. Maşallah. Xwedê te re emrê bi xêr têk nesîb înşallah. Kekê Şêx Mûs, me got em hatin nava gund û me vî bîna bilind û saxlem qewî me dî. Û min got ka ez ê lê binêrim, min zekir va tu li vê derê me selav da te, Xwedê ji te razî, te selava Xwedê girt, Xwedê ji te razî be. Tu derheqê viya de zanebûna te heye kekê Şêmûs? Belê. Tu ê kanin ji me re bibe alîkar behsa vî dêrê bike? Belê. Ê ka kerem kin bi hev re herin nav. Kerem kin. Berê temaşevanê hêja ez û kekê Şêxmûs ji derê dêrê em ketin nava dêrê û em ê li nava wî bigere. Eslin ez dibêm dêr ne dêr tenê ye. Ciyekî pirî cuda yê mezin e. Hem ciyê sekinê lê heye, hem ciyê raketinê lê heye. Ka mêze kin. Kekê Şêmûs wê yek bi yek bi me nas kirin. Em ê bişopînin Kekê Şêmûs. Kerem ke em ji vir re dest pê bikin. Ev der çi ye? Ev der deriyê dêrê vî derî pêştir derî nayêne vir. Ev ya deriyê wînê ê yek e. Yek derî ye. Belê. Wextê ev derî bê girtin însan olî nikare bikeve nava. Belê. Ev der derî deriyê ênakê vêga li Mûzayê ye. Li Mûzeyê. Mûzayê deriyê. Yani ê esil orjînal Mûzeyê. Orjînal Mûzayê. Belê kekê Şêmûs. Û ev der girîşa wê ye. Belê. Ev de cihê pazara ev de cihê pazarê bû. Pazar. Pazara wê ev de. Pazara wê. Wextê yabancî dihatin li vir pazara wê dikirin. Belê. Û cih heywanê xwe ji xistine ya vî alî. Belê. Kekê Şêmûs ez ê deqekî misada te bixwazim. Belê. Li devê derî Belê. min yazîkî dî. Ew Çi Sûranî ye. dinivîsîne? Sûranî ew. Bi yaziya Suryanî ye. Suryanî Pekî çi ye. dinivîsîne hûn zanin? Wellahî Sûranî em fam nakin. Belê. Ê ku fam dikin dibê cimî ew ji ew kî hatine çêkirine. Navê çi ye? Mûsilê. Ji Mûsilê. Pekî ê ku çêkirî belî ye? Wellahî. Ê? Mûsilî. Circîsê Mûsilî. Wa dengê hevala ji derve de tê. Dibê Circîsê Mûsilî. Yanî wî çêkirî. Nivisandinê de ew heye. Belkî. Kekê Şêmûs. Belê. Pekî kekê Şêmûs me got ev der cihê bazara wan e. Belê. Pekî wek cihê mesela nobeçiya jî heye. Ne were ev der? Ev de cihê nobeçiya ye. Cihê nobeçiya ye. Cihê nobeçiya ye. Belê. Her kes bê de nobe ew ka xwe barê xwe kontrol dikin û berdane xênî. Belê. Kerem ke wî çaxên pêş te herin. Belê. Bira birayê me nê kameraman jî me bişopîne. Belê. Em di vir têkevinê. Berî temaşevanê de dukekê Şêmûs em ê derî de têkevin dûr. Di devê ciyê nobeçiya şûn de deriyekî kekê Şêmûs go li vê rexê em were kekê Şêmûs. Ka were vê rexê me. Pekî kekê Şêmûs ev stûn em dibînin. Belê. Qisim qisim cî dibîne. Ev der kê derê çî ye? Ev der ciyê ku wextê me dihatine pazarê, ev der ciyê wa bû, heywanê xwe li va dere bi cî dikirin, li vê derê diraketin, li vê derê diman heta çend roja li vir diman malê xwe difirotin lê de diçûn. Yanî xana wan. Xana wan bû. Yanî bi qewlê Tirkî gelê temaşevanê ja dibê kerwansaray. Belê. Eynû. Yanî ji vî manastirê, ji vî derê qismê xanê ye ev der. Pekî texmîna çend ode heyî qisim heyî keke Şêmûs? Esas kompîla 363 ode ya. 366 ode. 363 ode qasî rojê sala ode tê hene. Subhanallah. Ev jî hikmeta wî heye. Peki, peki ev qismê xanê çend qisim keke Şêmûs? Ev ya jî tu bînî çend hebe dora heft heşt heba tevî kire. Temaşevanê hêja keke Şêmûs jî dibêje. Ew kolonê belî Belê. Peki ji xwe wê kameramanê me birayê me wê bikişîne em ê derbasî Hêlê di bibin. Li aliyê din çi heye? Alî dî cê îbadetê we heye, cê öğrenciyê we heye. Cê xwendevana. Xwendevana heye, weke univîsta heye. Ev de cê weke hem univîsta heye û hem jî ew kawa cê xwendina we keşê we tev li vir de ne. Belê. Ka kekê jim em derbas wî rexî. Em derbas wî alî bin. Belê. Em der me wiha derkeve. Em di vî rexî derbas bikin, em derbas hêla wan bin inşallah. Kerem kir. Berî temaşevanê em û kekê Şêmûs ji xanê derketin em hatin ana hewşa wî ciyekî vala. Kekê Şêmûs ev der çi ye? Ev der ciyê pazarê ye bû. Yê pazarê. Ye. Bîrek jî di vir de heye. Belê. Em nizan kur de ye. Belê. Me nedîtiye. Belê. Rehmetiyê bavê me hat got bîrek di vir de heye. Belê. Yani di nîvî vî bazarê de ji bîr jî heye. Belê. Heqeten ciyekî fereyî musaîd e ji bo bazara wan. Yani ji bo tîcaretê herhalde. Eyn wisa ye. Gelo kekê Şêmûs qisa devşekir birî. Vanê ku dihatin tîcaretê, van tucarên ecebe gelo ji derve dihatin? Derve dihatin. Ji derve dihatin. Belê. Yani em kanin bê viya ciyê merkeza tîcaretê jî vî zemanê de. Belê. Em ê vî rexî de herin. Belê gelê temaşevanê de kerem kin behvra herin. Peki kekê Şêmûs em hatin ana deriyekî din. Sankî ev ciyê xanê, ev ciyê hewşa, ciyê bazarê ji vî derî Ne were. Belê, ciyê tîcaretê me derbas kir, em derbasî rexê zanîngahê bû. Ne were. Belê. Berî temaşevanê ji hûn stûnî wî dibîne. Kekê jî Mûskerem ki were. Hûn stûnî wî dibîne. Ciyê bi çêkirinekî cuda hatiye çêkirin. Qisim qisim e. Stûn stûn e. Em yana derbasî hêla oda jî bi kekê Şêmûs. Belê kerem ke malî oda jî herin. Belê. Berê temaşevanê hêja. Em hatin derê deriyê ku ciyê odê ku zanîngahê, ciyê ku feqiyê wan lê dixwand. Çend heb ode li vir heye ê zanîngahê? Çend hebe kompîla 363 ode ye. Belê. Kompîla Bi kişî ve. Bi kişî ve. Ciyê feqî tira xwandine çend odeyê texmîne? Wallah sahfe ama nexuya ê hin jê nexuyane niz kes zanê Kurdena. Peki kê jî teşkîlata nava van odana çawa yî? Tev kes û cesa. Belê. Û ew ke. Û tê de bûn, bêrî ji xwe ve kameramanê wê jî xuya dikir. Belê. Yanî mesela ciyê raketina wan belî gelo? Na. Pacê ku mesela. Ew kitin li dwa de. Eynî wiha bû. Ew wiha ne? Belê. Pekî mesela em bê ciyê pacê ku şayê xwe têxinê tişmiş teşkîlata wî heye gelo? Hene ew ciyê wan nake hene. Ji xwe înşallah wê kameramanê me têke wî wî jî şanî bide înşallah. Pekî ji van odana em wa derbas bibin. Kekê Şêmûs. Belê. Li vî rexê me nê çepê ev jî hewşa wî ye. Ne were. Belê. Belê temaşevanê hêja em odê feqiyê wan ê zanîngahê em yek bi yek derbas dibe. Em hatin deriyekî ciyê mezin. Ciyê rabika ye. Belê. Kerem ke, kerem ke kekê Şêmûs were. Bira birayê me nê kameraman jî were pêşberê me. Berî temaşevanê hêja. Bira kekê Şêmûs bê. Ev ya deriyekî cuda ye. Ji ciyê feqiya pêşdatirî îngî bi vî rexî pêşiyê de tê. Te got ciyê çî kekê? Ciyê rabika ye, rabikê. Mana rabikê çî? Rabikê anî yek û derzê dinawa, dina virincê xwe. Yanî ciyê xoca. Yanî ciyê muderisa. Ne were kekê Şêmûs? Yanî ew li vir diman. Ew li vir diman. Li vir diman. Gelo ciyê cî mezin e kekê Şêmûs? Belê. Belê temaşe me em bi hev re em ê mêze kin. Belê. Belê keşeya Heqîqeten gelî temaşevan hêja. Nava wî pirî cuda xweş xuya dike. Gerçî wê birayê me ne kameraman wê wî jî bikişîne înşallah. Te got ciyê rabikê. Yanî ciyê muderis da. Ne were kekê Keşeyê wayî mezin ê ku dimirin wana ki dixistine vê derê. Ha ew di gora wan jî Gora wan jî li vir de. Gora wan jî tê bîra me. Tê bîra me dihatin ji Almanya ji dihatin vê derê wan re mûm pê dixistin digot ev de ciyê keşeyê me ye. Keşeyê wan ê berê. Berê ê wayî berê. Ê mezin. Belê. Belê. Ev yanî ciyê wan ê însanê wan ê mezin li vê derê ew bûye. Peki li vî rexî çi yekê geçim em wî rexî jî herin. Vî rexî jî ciyê derzê ye. Belê kerem ki. Gelî temaşevanê hêja îja em ê herin ciyê ku ders didîn. Belê. Wan odê ku meşanê de gelî temaşevanê hêja ciyê ku lê radizan, ciyê ku lê naxwarin dixwarin ew cî bû. Lê belê em ê derbasî vîr ciyê ku lê ders didîn. Me oda muderisa jî dî, em ê derbasî îja aliyê dersê bibin. Belê temaşevanê hêja. Ez û kekê Şêxmûs em nava vî ciyê ku zanîngaha wan gera me berdewam dike em li odê wan geriyan. Ciyê ku feqî lê radizan, ciyê ku lê xwarinê dixwar me li wan geriyan. Piştî em derbasî ciyê rabikê bû. Ne were kekê Şêxmûs? Ciyê ku muderis lê dima em derbasî bû. Em îca hatin ciyê ku lê ders didîn. Kerem kekê Şêxmûs em derbasî pêşberê kamerayê bibe. Belê. Belê temaşevanê hêja. Ez û kekê Şemûs, kekê ji me re rexê me, emana ciyê ku lê nin, salona ku ciyê lê ders didîn. Ev ya ciyê ku masa ku lê ders xoce dida. Ev ciyê ku pêşiya me, ciyê ku feqîr lê disekinîn û öğrenciyê wan lê sekinîn zanîngahê ciyê wî rişanî dida. Pekî ev der oda wî mezin e kekê Şemûs? Sah mezin e. Belê. Sah pir mezin ev. Yani ev der jî cê belê. Ev jî cê öğretmenê wa muallimê wa ku lê dirûnişt li vê derê dirûnişt vê derê ders dawa. Ders didawa. A li vê derê. Belê. Belê temaşevanê ji kekê jî dibe ew ciyê ku kevir bilind xoce li wê derê disekinîn feqî di öğrencî telebe li pişt disekinîn li pêşiya wî pêşberî wî disekinîn û li vira wî dersê digot wan jî guhdarî dikir. Belê. Pekî vana dersa çi didîn gelo kekê Şemûs? Xebe bilgiya te heye, zanebûna te heye? Ya İncîlê didîtin. Ya İncîlê didîn. Pekî ilmê di jî didîn nedidîn? Wallah em nizanin. Ya wê nizanin. Erê nizanin. Me na ewk nekir yanî. Pekî kekê Şemûs min merak kir. Mesela ev alana vî zanîngaha wan, ev dêra wan, ev manastira wan çend dolim e? 5 dolim e. 5 dolim. 5 dolima tapoyê jî heye. Belê. Kekê Şemûs me tim behsa ciyê dolimî wî kir, me behsa ku çiqas ciyê, me behsa wî kir. Gelo dîroka vê ya çiqas e ev cî? 1700 sal e. 1700 sal. Erê. Yanî. Gorî ku tên dimeyzênin bê 1700 salî hatiye avakirin. Yanî em kanin bibêjin pirî kevn e. Pirî kevn. Pirî kevn. Belê temaşevanê ja. Belê pirî kevnar, pirî cuda ciyekî mezin zanîngah, kerwansaray, Ciyê ku bazar û tîcaret lê hatî kirin, ciyê ku ilmê wan bi gorî wan hatiye zanîndan, hatiye elmandin ciyekî wiha ye. Û kekê Şêmûc merhevatî kir. Lê belê em ê taliya gerra xwe da, em ê derbasî pêşberê xwe bibe, em ê her wî meydana ku feqîr lê digeriyan. Ku kekê Şêmûs Kamîze ki dibê nîvî wî da bîrî jî hebîyê wê derê. Em ê derbasî wê derê bibe piştî em ê dêrê bi detayê xwe bi cudatiya xwe wê kameramanê me bikişîne wê şanî we bide. Lê belê gera me li nava vî gundî gundê Dêra Qîrê berdewam dike. Lê belê ji ber ku jê re hatî gotin Dêra Qîrê me lazim hanîn ku ev çima hatiye gotin Dêra Qîrê em ewilî hatin dêrê em ewilî hatin manastirê Ji ber wê yekê me bi gerra xwe bi wî dest pê kir. Belê me ana derbasî ciyê ku alana ku feqîr lê digere ne were kekê Şêmûs. Em ê wî ciyê fere em ê derbasî wê derê bibe û em ê ji dêrê derkeve herin em ê ji xwe nav gundê xwe gerra xwe berdewam bikin. Kekê Şêmûs kerem kir. Berê temaşevanê hêja em ji rexê ku telebe me got ders didî em ji wî rexê hatin an em li hewşa wî nin. Li hewşa ciyê ku telebe ders didî, ciyê muderisa, odê feqiya, em ana li nîvî wî ne em li hewşa wî ne. Lê belê derheqê vî dêra qîrê de bi kurtayî em ê zanebûn ji kekê Şêmûz bigirin. Bira dîsa serî de ji me re behs bike bi kurtayî kekê Şêmûz kerem ke. Ev der dêra qîre ya. Belê. Ev der cê fila ya. Belê. Ev 1700 salî ev der heya. Salî wî heye. Salî heya. Belê. Belê. Pekî derheqê îmareta wî em îca xeber bidin. Me got pişt me çi heye kekê Şêmûz? Ev de ew Ev di pişt me cê feqiya ya. Cê feqiya odê feqiya ya. Pekî li jor ew odê bilind. Ew de cê keşe mala wî ya. Mala wî cî wî ye. Belê. Ew de cê çala wî ya. We roja lehedê li çalê dixistin. Belê. Di mamê va gunda dihatine vê derê. Yanî çan gelê temeşavanê hêja. Kekê ji min dibê ciyê çanê û ciyê bilind. Pekî vî rexî me got odakî mezin hebû. Ew der cê keşeyê wan mezin bû. Ê muderisê wan bû me got. Belê. Navî wî navî wî xisûsiyê bû çi bû? Navî Ana te gava te got navekî wî heye. Ê ew ka. Ciyê ku muderis lê dima. Belê. Xoce lê dima. Belê. Belê. Ew der ciyê fila bû wextê mazilan ê wayî mezin mirin wa dixistin wê derê. Belê. Wa dû de diveşartin. Belê. Û ew der jî ciyê telebe ders ciyê wa bû ciyê teleba bû. Pekî li li rexê derve ji xwe ciyê pa ticaretê hebû. Ticareta wa bû. Û kerwansaray hebû. Ez jî bi kurtayî bibêjim te gê temaşevanê hêja. Deriyê wî da biketin hundir. Ciyê nobeçiya me dî. Em derbasî kerwansaraya wan bû ciyê tucara. Hewşa wî bû. Em derbasî vî rexî ciyê ilmê bû îca. Ciyê îbadetê wan. Me odê feqiya dî. Ciyê muderisa me dî. Ciyê teleba me dî. Em hatin nîvê hewşê. Kekê Şimûz got ciyê bilind, ciyê keşe mala keşeyî, ciyê wî ciyê çanê yî. Bi temamî ev dêra qîrê ev e. Lê belê gerra me Bi Dêra Qîrê, bi vî dêrê ne ne bi tenê yê. Em hatine gundê Dêra Qîrê. Em ê li gund bigerin. Ji ber wê yekê ez û kekê Şêmûs em ê yawaş yawaş bimeşin, herin nava gund. Em li vî gundê xwe nê xweş bi hev ra bibînin. Em ê bi hev ra bişopînin kerem ku em here kekê Şêmûs. Belê temaşevanê hêja gera me li gundê Dêra Qîrê berdewam dike. Belê em li nava dêrê digeriyan û em li nava gund digeriyan. Gundiya got ciwanekî me dengî wî xweş e. Sewta wî xweş e. Em jî ka rêwiyê welat. Em tim cî didin di bernama xwe de em cî didin hunermendê xwe. Dixwaze osta be, dixwaze hunermendê wî gundî be. Ji me re ferq nake. Bira Zarî wî, bira sewta wî, rehmanî bi ji me re bes e. Ji ber wê yekê ana birayekî me li ciwan li cem me ye. Em ê wî sewta wî na rehmanî înşala em ê guhdarî bike. Muheqeq dengî wî xweş e. Ez wî jî kanim bibêjim zarok elametê mehsûmiyetê ye. Belê, me got rehmanî wê bibêje, tiştê rehmanî jî li ser mehsûmiyetê ye. Lê belê em ê birayê xwe nê ciwan ewilî nas bike. Bira pişt ra ji me ra ka îlahî, gelo qesîde, çi heyî, çi jê diqede wê ji me ra bibêje, em ewilî birayê xwe nas bikin. Navê min Yunus Selek e, ez li virê me. Tu çend salî Yunus? 15. 15. Xwedê emrê bi xêr têk nesîbê te, emrê dirêj înşala Yunus. Pekî Yunus gotin sewta te dengê te xweş e. Wer gotin. Ne were, rîwayet sehîh e. Belê. Pekî birayê min Yunus, tu yê kîja îlahî ji me re bêjî? Bê te bihar zivistan e. Bê te buhar zivistan e. Belê, ez bêhna navê Resûlê Xweda digirim. Heqeten bê wî buhar zivistan e. Ez ê mîkrofonê dirêjî birayê Yunus bikim, bira ji me re bibêje. Buhar bê te zivistan e. Kerem ki. Bê te bihar zivistan e, bê te dinya qebristan e, her der bi te gulîstan e, delalê dila Muhemmed, her der bi te gulîstan e, delalê dila Muhemmed. Got Nebî ez tune me, her wext û zeman bi te me, ez xwenya bin nigê te me, delalê dila Muhemmed, ez xweliya bin nigê te me, delalê dila Muhemmed. Çavê min bi te roniye, min jiyan bi re dîtiye, eşqa te dilim sotiye, delalê dila Muhemmed, eşqa te dilim sotiye, delalê dila Muhemmed. Got Nebî ez tune me, her wext û zeman bi te me, ez xwenya bin nigê te me, delalê dila Muhemmed, ez xweliya bin nigê te me, delalê dila Muhemmed. Saet xweş, saet xweş. Belê temaşevanê hêja, ez xweliya bin nigê te me, delalê dila ya Muhemmed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Belê em xweliya bin nigîvînin. Xwedê ji te razî be, saeta te xweş be. Belê temaşevanê hêja me got vî ciwanê masûm, vî kilama masûm, vî îlahiya mehsûm û rehmanî me guhdarî kir. Gera me li gundê xweş, gundê Dêraqîlê berdewam dike. Me bişopînin, em bi hev re bigerin. Selamu aleyküm. Yekê bi qewet bi ji te re, bereket bi ji te re. Şevan hûn baş în înşallah. Başiya we dibe hûn baş în înşallah. Xwedê ji we razî me nas bike. Cem'an şivanê dêra qêre me ez. Tu şivanê şivanê wisa pezê te jî kekê cema. Na ê pezê gund e. Pezê gund e. Tu ji kê derê kekê cema? Ez Silîvana me Kela Mahmûd Axa jê re dibêjin. Kela Mahmûd Axa gundê Silîva belê tema şevanê hêja. Belê tema şevanê hêja em hatin rexê gund em nava gund geriya min rexê gund gundê dêra qîrê bû. Me mize kir keriyê pez li kêleka gund e. Ji xwe pez û şivan çand û kultura jiyana gunda yê. Me got em ê silavê bid şivanê xwe û em hatin cem kekê cim'a me silav da wî silavê me got Xwedê jê razî be kir me kir mêvan. Em ê derheqê pezê wî de şivaniya wî de pê re xeber bidin. Kekê cim'a çend pezê te yî? Pezê min dora 500 pezî li ber min e vêga. 500 maşallah. Ev ê yek malekî yoxsa ê gundî ye? Na ê gund hemî ye. Ha gundî te dixin nava hev? Belê belê. Belê. Gund hemî ye. Belê. Û Pez bi tenê yî yoxsa bizin jî heye? Walla bizin jî di nav de ne. Bizin nav de ne. Belê belê. Peki sankî biziningî nerehet in ne were kek cima? Bizin nerehet in belê. Nerehet in. Erê walla bizin non in. Erê Xwedê. Çendî bizin çendî peze kekê cima? Xwedê dora 200 bizinê me 300 jî pezê me û spî ye. Pezê spî ye. Toplam 500 Pezake tevî bizina. Peki ku pirsanbûna wî ji teref te de ewa wî tune, mehzûra wî tune, çiqa me'ş didin te? Walla îsal min 30 milyar standiye. 30 milyar ji salê re? Sala, sala wext e. Têrê dike keke ji me? Elhemdê Xwedê şikir. Vêga meaşê me normalde sî ye, Xwedê ji wa û ji hezra razî be yanî li ber me narênin. Gavê em ji hevû dinê memnûn bin. Qencî heye mesela, qenciyê bi me dikin, Xwedê ji wa ji hezra razî be, ne meaş tenê. Ev ya qenaetekî xweş û ev razîbûna te bi gundiya ev jî xweş e. Pekî der ji xeyr meaşê te, mesela tu tiştekî penêrekî, şîrekî, mastekî didin te? Tu bawer bike vêga heywanê şexsê min tune yalaniz ez hinga hatime mesela salawext em têne berê. Xwedê ji wa razî be panîr jî mas jî siqintî tune yanî. Weka ez dixwim ew naxwim. He wala didine me Xwedê ji wa razî be. Pekî çend sal e tu li vî gundî yî? Wala dora 4 sala ez îsal hê nû hatim lê berê ez 3 sal dîsa mabûm li virê. Em ji hevû nê memnûn bûn. Memnûn e. Memnûniyetî gelek muhîm e gelê temaşevanê hêja. Pekî kekê cima te got ev ya pezê gund tevî ye. Belê. Yanî şivanê wan ê xwestî tune giş tev niha dixin nava hev. Belê belê belê. Bi hev re tu şivaniya wan dike. Belê. Pekî şivaniya buharê û zivistanê wekî hev e gelo? Na, malûm e. Ya biharê şev û roj e, ya zivistanê em rehet ne. Qaskê ne ez derketim mesela ez hel dora deha wa em dertên êvarê ez hel çara pênca em Tu her malê. diçine derê malê. Û her kes pezê xwe dibe mala xwe. Her kes dibe malê. Belê. Êmî dinê şevekê Belê. dîsa berdin em pezê xwe tîne Ne çolê. were. Îca bihar e. Belê. Malûm e em dertên îca sadece ji bûna dotina heywan pez tê derê malê Tê wekî tê dinê li başka çolê ye. nayê. Na. Peki kekê ji me ez vîya jî pirsim. Belê. Çêra we çawa yî? Ê wellahî çêre elhemdê Xwedê şikir yanî çêre helalî hazir zaf tine lê belê bi hûn hatin ser çava re we rehm jî bi xwe re anî. İnşallah. Rehm yanî İnşallah. gavê were çêre inşallah İnşallah sıkıntı çênabe. rêwiyê welat, inşallah rehber tê wî, inşallah rêwiyê rehmê yî. İnşallah, İnşallah. inşallah, Peki kekê cima mesela em pêşiya gund ziraet dibînin, deşta we ziraet dibînin. Ev ya fayda wî ji havînê ji pez re heye, ji heywanê we re heye. Çawa ne ji ber wê ziraetê bi havînê Tune malûm e. Ne were prêze ne. Prêze ne. Belê. Piştî bîçerê îşê xwe xilas kir ca ji pez re dibe meydan. Belê. Ca Belê. pez bi wê xwe heta serê zivistanan ji pez li wa prêza li wê Ne deştê were. diçe tê. E. Kekê ji me ji xwe hûn zanin şivanî meslegê pêxembera ye. Allah mesele. Yanî em bi meslegê te jî xibta dikin. Wallah Û em Rebê te muwafaq bike. Xwedê û pêxember ji Belê. razî be hûn ser çavê birayê xwe re Xwedê hatine. pêxember ji we razî be. Xwedê yardimçî be û İnşallah. Ji temamê Mislimanan ji te re ji birayê min ê ezîz. Amîn duayê qenca. Emanetê xwe da bi xatirê te ser çavê me gelî temaşevanê hêja me birayê xwe ziyaret kir birayê cum'e em ê li nav gund gera me berdewam dike kerem em bi hev re bigerin. Belê temaşevanê hêja gera me li gundê Dêra Qîrê berdewam dike lê belê digel dengê azana şerîf digel barana rehmê her du bû yek înşallah em jî ka rêwiyê rehmê ne rêwiyê welat in înşallah di bin vî baranê de em ê xeberdana xwe em ê sohbeta xwe berdewam bike gera xwe berdewam bike lê belê ji gund kekekî me li cem me yê em ê wî kekê xwe nas bikin lê belê wê kekê me jî ka vî gundê xwe Ji vî gundî yê. Wê behsa vî gundî bike, vî gundî me nas kine. Em ewilî birayê xwe nas bike. Berem ser çavar hatim birakê Xwedê pêxember ezîz. razî be. Navê min Zeynel Abdîn e ji vî gundî me. Keke Zeynel Abdîn hûn eslê xwe ji vê derê nin? Em eslê xwe ne ji vir in Hecî abî. Em ji Belê. gundekî Kercosê hatine virê. Belê. Kîja gundî yê? Em ji gundê Diyêr hatine. Belê. Tam 60 sal çêbû ku em hatine vî gundî. Hê kalê me û bavê me hatine virê. 60 sal e hûn ji vî gundî nin. Belê. Tabî nayê bîra te kalkê we hatiye. Na, Ne were. Min yalnız ez li vê derê çêbûme. Belê. Belê seyda. Salê te çiqa yê Kekê Zeynel Abidîn? 44 salî me. 44 sal. Xwedê te li emrê bi xêr têk nesîbî înşeallah. Peki Kekê Zeynel Abidîn gundê we çend mal e? Gundê me tam 44 mal e. 44 mal e. 45 mal e. Maşallah. Belê. Belê nüfusa we? Nüfusa me wallahi dora. Hema hema bêj 400 heb heye. Tav û zaroka hûr û girava. Hûr û gira teva. Belê belê. Belê. Pekî kekê Zena Abdîn gêçima vî gundî li ser çî ye? Xwedê gêçima vî gundî piçekî gundê me çevrê de çalışqan a. Belê. Ji qewlî arqedaşekî min ve digot em nesîbê xwe ji kevir derxin. Înşallah, maşallah. Zireta me em ziretê çênin. Belê. 4 5 heb bîçerê me hene, em havînî se bîçer hene. Maşallah. Û heywanê me hene çok şikir. Belê. Wala fistiqê me jî wa gihîştine devê me çok şikir. Belê. Ji xwe min dora gund dar dî min got ji xwe min ê bipirsiyane min got min got van darê çî pir heye darê fistiqa. Na pir heye Hecî abê. Serê malê Nêzîka 20 ton mîş xwe re daniye çok şikir. Maşallah. Hatine xwarinê. Pekî darê wî kevn in nû nin keke Zeyne Abidîn? Xwedê yê kevn jî hene Hecî abê û ê nû me danîne jî hene. Çok şikir. Belê. Maşallah vî heremê dest bi darê fistiqa kiriye. İnşallah Xwedê Teala xêr û bereketek nesîbî inşallah muwafeqiyetek nesîbê we inşallah. Pekî keke Zeyne Abidîn te got bîşer hûn germê xwe tenê diçinî yosa hûn derin der û dor jî? Xwedê pêşiyê em diçine alê Qiziltepe Nisêbînê Belê. û em têne virê mê xwe diçinin û em Belê. derbasî Serhedê dibin. Serhedê dibin. Maşallah Belê. heqeten hûn jî hatînin. Xwedê kam çav bike Belê. Hecî abê. Gerçî heywanê we ana min li rexê gund rastî şivanekî hat got pezê me git bi carekî ez şivanê wan teva me. Herhalde hûn pezê xwe dixin nava hev ne were? Pezê xwe dixin nav hev. Pezê Belê. me toplam 500 heb pez mêşin e. Belê. 100 heb çêlekê me yî baş jî hene. Baş jî henin. 60 heftê heb ji xwe tuxuma sîmenta mintîfon in Belê. û hineke 20 hebak jî ê yerlî hene. Belê. Pekî hûn şîrî wî ji bo malê ew dike yo îstîmal dike hûn difiroşi? Şîrî wî nake em îstîmal dikin. Em ji xwe re dixine penîr, em mastîtî difiroşin, em şîrîtî difiroşin. Zaten ji organîza nêzîkî me li wê derê fabrîqeyê tê şeveqa şîrê me top dike dibê biçe. Belê. Pekî kekê Zena Ebdî gundê we bi Batmanê ve girêde yoxsa bi Bişêriyê ve? Gundê me nêzîkî Batmanê ye yalnız girêdaye Bişêriyê ve ya. Loma pirsî nîzî Batmanê lê belê gundiya ku em Bişêriyê ve girêdayî. Zaten hêdî hêdî ev gundê dora me dibine merkez diçine ser ev gundê dora me tev çûne em mane. Hûn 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 mane. Ê em jî dixwazin înşallah me herin. Înşallah ji xwe hûn nîzî Batmanê ye. Pekî kekê min xwendevanê we li derve heye? Xwendevanê me hene çok şükür. Li zanîngaha heye? Wala çend heb li medresê hene, keçikê me dixwînin. Belê. Û li unîversîteyê çend heb gencê me dest pê kirine. Çi çi dixwînin kekê hecî? Ê bi Xwedê ez nizanim çi dixwînin yalnız ê me erebî ez zanim çi dixwînin. Belê. Lê belê ev êdî li mekteba değişik değişik hinek sağlık in. Belê. Hinek jî qanûn in nizam çi ne we Belê. eslî dixwînin. Yanî hem ilmê beşerî hem ilmê îslamî dixwînin. Ê Xwedê Teala muwafeqiyetek nesîbê wan înşallah Xwedê. Me ji me çêtir ez vê jî bêjim ji bo Belê. her kes zanibê. Belê. Yanî gencê me ji me çêtir in. Ne were. Gencê me tev alî cemaetê ne li mêja xwe dikin heya wa ji we extiyarê me hinekî biçekî ew dikin. Ê wê çaxê bira extiyarê me wan ji xwe re örnek bigire. Ne were. Me ji xwe berê extiyara şîret li me dikirin mezinê me digot ha neke ha neke. Belê. Çok şikir vêga genc me re dibê ha Ê neke. maşallah maşallah. Gelê temaşevanê hêja di bin vî banan de nexwazim kekê Zena Evdî zêde bihêlim. Ji xwe gera me li vî gundî berdewam dike. Hûn jî me bişopînin li gundê Dêra Qîrê kerem kin bi hev re bigerin. Kerem kekê Zeyne Abdîn. Belê temaşevanê hêja, belê temaşevanê rêwiyê welat gera me li nava gundê Dêra Xîrê berdewam dike. Li der û dorê gund em digeriya, li nava gund em digeriya, li rexê dêrê, li rexê manastirê kaniyekî dîrokî dîqeta me kişand, balkêşa me kişand. Me jî xwe berda ber kanî. Kanî ana li pişt min ji xwe xuya dike, birayê kameraman şanî dide. Ev kanî hawê ku gundiya tarîf kir digel manastirê 1700 sal emrê vî kaniyê ye. Ew qasana dîrokî ye. Heta xusûsiyetekî din jî gunda got. Got ji dêrê şikeftekî wek şikeftê û wek tunêlekî got Ji jor de xwe ber dide heta devê pişta kaniyê tê. Demek însanê wê çaxê wexta ku duruma ku talûke hebûna di wî tunêlê de xwe berdan dihatin ava xwe digirtin û dibirin ciyê xwe. Xusûsiyetekî wî wer jî heye û digel vî xusûsiyetê ev kanî zehf dîrokî ye gelî temaşevanê hêja. Gelekî kevn e. Ji ber wê yekê me xwest li ber vî kaniyê hem em behsa kaniyê ji we re bike, hem bidin naskirin û hem jî ka Xusûsiyetiyê vî gundî ya Dêra Xîrê ji yek jê jî ka vî kaniyê em we bidin naskirin û em li vê derê me xwest li ber vî kaniyê xatir ji we bixwazin. Belê, em îro, em vî heftê, vî demê em li gundê Dêra Xîrê bû. Gundê Dêra Qîrê digel girtiyê bi gundê bi navçeya Bişêriyê, Bişêriya Batmanê, girtiyê Qubînê yê. Navçeya Qubînê yê. Belê, em vî heftê me got em li vî gundî bûn, em lê geriyan. Digel pezê wan, nava gundê wan, li dêra wan û me vî gundî bi we da naskirin û me jî ka digel we me jî nas kir vî gundî. Di bin barana rehmetê me vî gunda heta ku ji destê me hat me we da naskirin. Demekî di, heftekî di, carekî di rêwiyê welat tim di riya gunda da yê, di riya bajara da yê, navçeya da yê, di riya welat da yê. Hefteyekî di ciyekî welat, ciyekî balkê, ciyekî xweş. Înşela dîsa em ê li pêşberê we bin. Lê belê vêga bi qewlê Batmaniya vêga emanetê xwe da bimî xêr û xweşiyê da. Xatirê we, Esselamu Aleykum.